Partiya Demokrata Kurdistanê PDK bersiva pkk û hevserokê KCK Cemîl Bayik da û ragihand ew tiştên ku pkk û Bayik dibêjin hemû derew in. PDK her wiha ji pkk xwest dest ji dijberiya Berzanî û PDK berdê. PDK îro di daxuaniyekê de ku bi îmzeya Berdevkê Navenda Roşenbîrî û Ragihandinê ya PDK'ê hatiye belavkirin, bersiva hinek nûçeyên vê dawiyê da, yên rojnameya Ozgur Gundum û ajansa Furat News ku her du nêzîkî PKK'ê ne û ragihand, ew nûçe û agahiyên ku wan organên PKK'ê li dijî Berzanî û PDK'ê belav kirine, wiqasî sivik bê nerx û vala ye ku mirov didê kenandin. Di daxuaniyê de hatiye gotin, ku pkk êdî kiriye ku Berzanî ji bona lidarxistina civînekê li dijî Malikî çûye Urdunê. Paşî Azad Berwarî endamê Polîtbîriya PDK'ê li wir bi aliyên Sunnî, Be'sî û terorîstên DAIŞ û çend rêxistinên din ên terorîstî rûniştiye û plana êrîşên DAIŞ li dijî Mûsil û deverên din hatiye danîn. Lê piştî ku Nûrî Malikî bi wê civînê hisiyaye, lewma Îranê Ehmed Çelebî Serokê Kongreya Niştîmanî ya Iraqê şandiye ba Berzanî da ku wî razî bike û ji nav wê planê derbixê. Di daxuaniyê de hatiye ragihandin ku pdk wê çîroka derewîn a pkk û Hevserokê KCK'ê Cemîl Bayik rîswa dike û wiha hatiye ziman, Gelê Kurdistanê, Iraq û hemû herêm dizanin ku pkk bûye beşek li komploya li dijî Serok Berzanî û.